Silav temaşana bînerê me ji bo nûjenkirina çanda Kurdî ya resen û xwedîderketina li çanda Kurdî îro li bajarê Dêrikê panêlek tê lidarxistin. Bi beşdarbûna hêjmarek ji kesayetên rewşenbîr, kesayetên ku xwedî li çanda Kurdî ya resen derdikevin niha di van kîlan de panêl li navenda Dicle Çand û Huner bi rê ve diçe. Êdî pêwîstiyê wa bi alavên kar û xebatê, alavên parastinê, alavên kedê yek jê çande, di du avakirina xaniya, sisê kedîkirina heywana. Piştre mijarê aborî û parastinê peywan re têne. Vê civaka xweza bi vî rengî bi salên dirêj bi hezarê sala li ber xwe daye, bi rengekî wekhevî, bi rengekî edalet, bi rengekî hicêkirin di xweza çiya de deveha. Zelûx Bekir Rêveberiya Yekitiya Rewşenbîra ya Şaxa Dêrikê ji xwe li ser navê Komîta ya Çandî û ya Çalakiyên Hunerî û ya Çandî Rewşenbîrî Dêrikê de me ev çalakî li dar xist. Ev bi xwe nedwa hîwarî ye, panel e. Di bin navê bîr û bîrdengên çandî ne, turas û himayet turas û seqafê. Ji xwe ev nedwa li ser va mehwerê tê li dar xistin. Naveroka wê destpêkê axaftin li ser çawa em dikarin tiştên xwe yê çandî yên dîrokî em çawa dikarin wan biparêzin, em nûjen bikin nav nifşê me yê nû de û bibe mîrasek ji bo pêşerojê. Ji xwe piştre wê hîwar nîqaş wê bi kesên hazir re were vekirin, nêrînê wan werin girtin eger mudaxileyên wan hebin û dû re jî eger tewsiyet hebin tiştekî pratîkî ji bo ku em dikanibin li ser bimeşin, em çawa dikanibin va çanda xwe Em careke din biparêzin û em pêşerojê re jî bikin mîrasekî ji wan re jî. Ji xwe me kesên ku me hedef girtine yanî me dawet kirine şexsiyatên rewşenbîr, sazî, kesên muhtem bi aliyên çandî, bi aliyên dîrokî, bi aliyên hunerê, bi aliyên rewşenbîrtî me ev kes dawet kirin. Çanda arî çanda gelê Kurd e. Çandek dî heye wek gelê Kurd xwe li Mezopotamya jorî li çiya cih girtine.